Viyan ev dema te baş be, roj baş. Şand gehiştiye yan na? Ji doh ve hemû alî, hemû medya li bende gehiştina vê şandê ne. Eger gehiştibin dest bi hevdîtinê xwe kiriye yan na, eger negehiştibin jî sedema negehiştina wê çi ye? Nalîn Rojbaş siba te bi xêr. Ya te jî bi xêr. Şanda Rêveberiya Xweser ku ne tenê îro û duh lê ev 10 roj in biryar bû hatiba Şamê, heta niha ew şandaya ne xuya bûye, ne jî diyar bûye, ne jî civînên fermî hatine encamdan. Lê nehatina vê şandê nayê wateya rawestandina danûstandinan. Danûstandin Di navbera her du aliyan de berdewam in, bi taybet Wezîrê Derve yê Sûriyê jî ragihand ku tenê di meha derbasbûyî de wan pênc caran bi Rêveberiya Xweser û Hêzên Sûriya Demokrat re hevdîtin pêk anîne, hevdîtin encam dane. Hevdîtinên her du aliyan, danûstandin di navbera her du aliyan de berdewam in. Lê mirov dikare bêje bi rastî ew hevdîtin, ew civînê ku çêdibin gelekî ji nişkê ve ne, dema wan her car nediyar e, dûr in ji çavê medyayan, dûr e ji ragihandinê, mirov dikare bêje gelekî veşartî têne encamdan ew ew civînana. Lê di civîna herî dawî de ku 10 rojan beriya niha bû, biryar li ser wê yekê hate dan, nalîn ku wê heft komîte ji her du aliyan bêne pêkanîn. Ew komîte di warên cuda cuda yên siyasî, serbazî, sivîlane, xizmetguzarî, perwerde heta bi deriyên sînorî wê bêne avakirin di navbera her du aliyan de û li ser asta komîteyan êdî wê danûstandin berdewam be ji bo ku yekser piştî wê li ser rûyê erdê jî bê cîbicîkirin. Lê heta niha ew komîte jî xuya nebûne. Dibe ku her aliyekî çend nav destnîşan kiribin ji bo pêkanîna wan komîteyan. Lê tu navên dawî nehatine ragihandin ji bo van komîteyan tu lîst nehatiye eşkerekirin. Em li bende ne bi rastî her kes jî li bende ye û bi taybet kesên ku vê mijarê dişopînin ku ew lîstên wan komîteyan bêne elankirin, bêne ragihandin em bizanibin bê kî ne heta niha jî nehatiye eşkerekirin. Nalîn ji aliyekî din ve biryara îro Şandeke ENKS'ê bi awayekî din, bi awayekî cuda dibe ku ne ji bo bi hikûmetê re jî rûnê, lê şandeke ENKS'ê serdana Şamê bike îro. Derbarê şanda hevbeşa Kurdî-Kurdî jî ya ku di encama konferansa Gulana îsal de hate rêkeftin li ser hate kirin, heta niha ew jî bi tu awayî nehatiye Şamê. Baş. Gelekî spas Vivian. Vê sibehê ji Şamê tu li gel me bûyî, kêfxweş bûm. Berî ku ez spasiya te bikim jî ji cil û bergê te xuya ye ku keş û hewaya Şamê piçekî sar bûye. Keş û hewa li cem we çawa ye vê payîzê? Gelekî sar e? Dinya êdî hinekî cew tê guhartin nalîn ji xwe niha em di demeke gelekî yanî di tewqîteke gelekî hesas hestiyar de derketine derve dema ku xelk berê xwe didin dibistanan yanî niha dem Saet saeta çûna dibistanê ye li vir gelekî ana dîsa li Şamê bi taybet di vê demê de gelekî yanî qerbalexî heye yek ji wan demên ku qerbalexî tê de çêdibe berê xwe didin dibistanan xwendekar hinekî jî îro çend roj li Şamê nalîn Cew mirov dikare bêje rewşa keş û hewa piçekî qulipî ye yanî hinekî dinya sar bûye êdî hêdî hêdî bêguman xuya ye wê zivistan bê. Baş e. Gelekî spas Vivian. Dest xweş li ser van zanyariyên ku te dane me. Di nava rojê de em ê cardin hatina van şandan li gel te bişopînin. Dest xweş.